Li navçeya Cezîra Rojavayê Kurdistanê bi de hezaran donum ji zeviyên çandî bi genim û cehî rastî şewatê hatine û hên jî şewat û şewtandina zeviyan bê ku pêkîner werin naskirin û ne jî rê li ber wan şewatan nehatiye girtin. Rêveberiya çandiniyê ya rejîmê li Hesekê ragihand ku taniha li seranserî navçeyên parêzgeha Hesekê 70,000 donum ji zeviyên ku bi genim û cehî hatiye çandin rastî şewat û ziyanê hatine. Her li gorî wê rêveberiyê ku derdora 18,000 tan genim û ceh ji ber şewatê hatiye ji dest dan. Ku bi wê yekê ziyaneke maddî mezin dikêje cotkaran û got jî ku bilindbûna pileyên germê û hişikbûna berhemên genim û cehî û nebûna valahiyan navbera zeviyan de rê dide agir ku zû û berfireh belav bibe. Hevdemê berdewamiya şewtandina berhemên cotkarên Kurd, rêveberiya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD jî nirxê çewalên vala giran kiriye ku ji bo her çewalekî vale 1100 lêreyên Sûrî destnîşan kiriye. Di beramber de rejîmê tenê 700 lêreyên Sûrî ji bo yek çewalê vala destnîşan kiriye. Cotkarek jî dipirse ji bo çê PYD nirxê 1 kîlo genim û ceh ji nirxê ku rejîmê destnîşan kiriye erzantir kiriye û di heman demê de nirxê 1 çewalê vala ji nirxê ku rejîmê destnîşan kiriye girantir dike. Herwiha rêveberiya PYD nirxê kirîna 1 kîlo genim û ceh ji nirxê ku rejîmê destnîşan kiriye erzantir kiriye.